Ave de salin gosaro komari Türkiye Recep Tayyip Erdoğan de beja roj avay çeme farate heza sora le hezen Suriya Demokratik le peşiya çaven Erdoğan u hukumatavi çeme farate darbas kirin u bare xwadana bajare min beje da goj da şey paqış bekin ji aliye kedin va u de mejara operasyon da hinje derin leşkari ji roj avay çeme farate diyar kirin go hezen Suriya Demokratik gre hamam yel roj avay piraqara qoza u gundek le zimin bijeji kontrol kirin. Her usaj aliye kedin veji hezin Suriya Demokratik gunde kersaniye strateji li sarıya rod ko go bajare min bije bi Qaraqoza ve girede de kontrol kirin. U hin hezin Demokratik bi peştegiriya Firokê Navnetewî bi peştekevin. U îroj danê sibê ve Firokê Navnetewî bargehên Daişê li hindirî min bije bi tundî tobaran dikin. Li hêlekedin ajansa Reuters li ser zimanê hin berpirsên Amerîkî diyar kir go bi hezaran ji leşkerên ku Amerîka piştegiriya wan dike berê xwe dane min bicê da go ji Daişê paqij bikin û dest deynin li ser deverên girîng û da zanîn ku hejmarek ji leşker yên Amerîkî di vê operasyonê de li ser zemînê başdarin lê dûrî aniya pêşîn e û dê Amerîka gav bi gav bi wan re be da go vê operasyonê bi encamên baş bidawî bike. Heman berpirsên Amerîkî domandin gopiraniya leşkerên go başdarî operasyona min bi cebûne ji pêkhateyên erebin û dê şervanên Kurd alîkariyê bikin da go navçeyên li derdora min bi cebê tenê kontrol bikin û dê ew leşkerên ereb dest deynin ser bajarê min bi cê û dê ew jî parastina bajêr piştî Daişê bikin. Tê zanîn go du hêzên Suriya Demokratîk bi fermî operasyona rizgarkirina bajarê min bi cê ji Daişê ragihandin. Piştî ku operasyona rizgarkirina Bakurê Reqayê ji sê aliyan ve hefteya borî ragihand bûn û ew jî bi piştegiriya leşkerên Amerîkî û Firokê Navnetewî ye û pêşketineke baş tanha bi dest xistine û hîn di pêşketina xwe de berdewamin.